نماشوان دلال خوشکو براین عزیز ام هروش کسین کن میج دکن بتنی میجا فرزا روی حفظه جارم دیجین ایاک نعبد و ایاک نستعین یا ربی ام هر جترا عبادتی دکن و هر جتا علی کاریت خوازن علی کاریت چه؟ علی کاریا معنوی مثلا تو بارک دی پشتا خواه یکره به علی کارم کی تربه بدی پشتا من یا تو قیامت کی داده چی تو نکاری در کهی خورتک دستی تدگریت درد خواه اصانا یعنی دکارو باردانا دوار معنوی دا و ایاک نستعین ام هر جتا علی کاریت خوازن دا عربی دا مفعول وقتی دا بریا فعل و فعالی دا ور بمعنی حسریتی yani khas ki tenejte ya Rabbi tenejte malikari dixwazin yani jibili tezetir hemş kesi alikari naxwazin bu gorin min dini İslam fهم kiriya min 65 salim 7 sal ya xaber da ez bi ilmi dini ra meşgulum ji xwedê bêtir bilî xwedê meriv alîkariyê ji insanekî din bixwaze meriv bizanîn a jî bi nezanîn ji xwedê ra şîrka çî bike devra xwedê dibêje tenê ji te alîkariya manevî dixwazim tenê ji te yani ji bilî te ji tu kesekî dinê naxwazim ew şêx û melayên ku xwe dikin şûna xwedê yan jî xwe dikin alîkariya xwedê yan jî xwe dikin navbera meriva û xwedê dibêjin ku em nebin û nikarin xwe bigînin xwedê evan insana tev deriya batıl dane tev karê fasikiyê dikin tiştek wisa dînê İslamê da tune ye tu kesekî nikare bike navbera meriva û xwedê roja qiyameti da jî xwedê dî ve kulluhum atîhî yewmel qiyameti ferda kullê insana tek tek tên huzura Xwedayê Teala huzura Xwedayê Teala'dan ifade edin tek tek yani Xwedayê Teala heta izin nede peygamber jî nikarin şefaatî bikin her we em dixwînin ayetê kursî men lezi yeşfe'u indehu illa biiznî ma heta ku izna Xwedê tu nebe kî dikare şefaatî bike tu kesek nikare şefaatî bike İjarek diyecek edek Xwedê izin da belê Xwedê izna peygambera da peygamber kan şefaatî bike İja Xwedê dikura gotiye ez izna te bidim tu şefaatî bikî ku tu îro xelkê dixapînî ji xelkê re dibêjî ez ê şefaatiya we bikim werin destê me bigirin eger Xwedê izin bide dikin ama kêşdara gotî Xwedê izna te daye destê te derîlek heye kê wî mizgîniyê daye te û çima xelkê dixapînin û çima xwe dikin şûna Xwedê û çima xwe dikin aracî navbêra însan û Xwedê da ya ji Xwedê bitirsin ya ji Xwedê bitirsin Xwedê tenê têra me dike çi derdê we heye kulê we heye êşa we heye elema we heye daxwazê we hene tenê ji Xwedayê Teala bixwazin wekî din ji tu kesekî dinê nexwazin emanetê Xwedê bin